به گشتی درباره مجاره تندرستی ده از به کورتی بحث بکم. هرما جزیره هاته اوله کرن و پشکری لشش نخوشخانه لوی دره هاته کرن. بگمان جبو پاراستنا اولهیه خلکی و به تایبەتی یین کو به نخوشیین گوچکان دنالن. آمور ششتنا گوچکان هاتن و وهاستن و لنخوشخانه ابو همام دو آمور و نخوشخانه کسی دو آمور هاتن بلاف کرن. ev yek weke tedbîreke pêşwext Xwedê neke eger rewşekê awarte çê bibe ji ber ku veguhestina van nexweşan ji bo wan zehmet e. Her wiha îro bi taybetî dest bi sererastkirina stasyona oksîjenê ya li nexweşxaneya ev û hemamê hate kirin. Li gel destpêkirina çalakkirina nexweşxaneya Kesrê, zêdeyî vê îro tîmên me yên gerok ango xalên me yên bijîşkî li herêmên Şika û Cinînî tevî navendên hewandinê yên li bajêr bi giştî gelekî çalak bûn. Spas ji Xwedê re ve hişyariyê bijîşkî, lojîstîkî û xizmetguzariyê ve dibin kontrolê de ye. Derbarê kêmasiya ku ji ber rawestandina karê stasyonên avê çêbûye, me ew bi rêya tankên ava Şîrîn telafî kir û îşala ti kes ji vê pirsgirêkê neêşiye. Bi giştî rewş dibin kontrolê de ye, me qonaxa dijwar derbas kir û bi îzna Xwedê em ber bi aramiyê ve diçin. Di nava 48 saetên bê de îşala dêrezor dê vegere rewşa xwe ya berê.